کەک فەرید تو بخێر هاتی جارەکەدن ez dixwazim tu ji me re bi kurtayî dest pêkê hinekî behsa platforma ciwanên serbixwe bikî hûn kîne bi kîjan armancan kar dikin armancên we çi ne weke platform pişta me bêne ser çalakiya we jî Belê di nava xêrê davî li destpêkê spasiya we û hevkarên we dikim ji bo davînkirina vê derfetê platforma ciwanên serbixwe tevgereka niştimanperwera ciwanan e ku beriya 6 salan dest bi xebatên xwe kir rêbaza vê tevgerê li ser sê bingehan hatiye danîn yek ciwan xwedaperestî ye yek niştimanperwerî ye yek jî mirovdostî ye me rêbaza xwe yani bingeha fikrî û felsefiya rêbaza xwe li ser van her sê xalan danîye û helbet armanc çi ye di bingehê da armanca me mezinkirin û berfirehkirin û kûrkirina tevgera rizgarîxwaza neteweyîya miletê Kurd e bi rêbaza bi metoda berxwedana pasîv Belê bi kurtasiya ez dikarim van tiştan bêjim wisa xuya ku êdî hûn ê giringiyeke gelekî zêde jî bitine ziman axaftina bi zimanê Kurdî li bazaran li dam û dezgehan li her deverê ji bo ziman bibe zimanê bazarê şevê din we hashtagek dest pê kir bi navê sonda Kurdî ev sonda Kurdî tê çi wateyê hûn ê bi çi rengî vê çalakiyê di pratîkê de cî bi cî bikin Belê durust e navê çalakiya me yani bi dirêjayî sonda jiyana bi Kurdî ye sonda jiyana bi Kurdî bi wê mebestê rabûye da ku zimanê Kurdî li Kurdistanê di hemû qadên jiyanê da bibe zimanê miletê Kurd yani miletê Kurd heta ku bi tevahî di hemû qadên jiyanê da bi zimanê Kurdî biaxive em ê van xebatan bikin bi taybetî me bi vê çalakiyê xwestî em çi bikin me got nêzî 6 salan e em dixebitin piştî xebatên me 6 salan em heta radeyekê hatin êdî em dixwazin vê rêbazê bi rêya çalakiyên protestoyê rabigihînin bo miletê xwe û civaka navneteweyî yani divê çalakiya protestoyê da armanc ew e ku em vê helwesta xwe ya li ser zimanê Kurdî ragihînin bo civaka xwe û bang li miletê xwe bikin bi taybetî bang li ciwanên xwe bikin ew jî werin çalakiya sonda jiyana bi Kurdî beşdarê vê çalakiyê bibin û zimanê Kurdî bixin hemû qadên jiyanê li ku derê hûn ê bikin kek ferîd tenê li Amedê yan li bajarên din jî wê hebe ev çalakî Belê ev rêze çalakiyeke çalakiya ku vê gavê medaye berxwe çalakiya pêşîn e ji vê rêze çalakiyê yani em ê çalakiya pêşîn li Amedê li dar bixin û piştê wê çalakiyê bi hejmarên cuda û li bajarên cuda qonaq bi qonaq di demên cuda da em ê her tim vê çalakiyê li dar bixin heta ku zimanê Kurdî di hemû qadên jiyanê da bibe zimanê civaka Kurdistanê ev çalakî dê berdewam be em vê jî bêjin ev cureyeke ji rêze çalakiyên me yani çalakiya jiyana bi Kurdî cureyeke ji rêze çalakiyên me gelek çalakiyên me cuda jî hene em jî van çalakiyan jî em ê bi derbasbûna demê roj bi roj ragihînin û civaka xwe û civaka navneteweyî agahdar bikin